Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ser hevdîtina xwe ya li gel şanda Dem Partiyê got heftiya bihêtin dê hevdîtina wî li gel wê şandê bihête pêkeynan. Çekdanana PKK ji bo ewlekariyê, demokrasiyê û pêşveçûna Tirkiyê serdemeka nîvet ketin. Li aliyê dî Dem Partiyê gotiye ku dê hejmareka nivîskar û hunerên partiyan ji bo şopandina merasîma çekdayîna PKK li Herêma Kurdistanê vexînin. Bang li rojnamevanan jî kir ku navên xwe tomar bikin. Dem Partiyê daxuyaniyek belav kir got, Qonaxeke nî di proseya aştî û civaka demokratîk de dest pê diket. Di vê çarçoveyê de tê pêşbînîkirin ku di rojên bihêt de grûpeka gerîlayên pkk li nav Herêma Kurdistanê li gor biryara kongreyê pêngavekê bavêjin. Got jî ku ji bo şopandina evê çalakiyê hejmareke sinûrdar ku 15 heta ku 20 kes nivîskar in, nûnerên saziyên civaka sivîl in gel hizban dê vexwînin merasîmê. Dê ev kese li Herêma Kurdistanê merasîma çekdayîna pkk ji nêzîk ve bibînin. Gotiye jî ku rojnamevanên ku dixwazin biçin ew jî beşdariyê bikin divêtin bi agehdariya hikûmeta Tirkiyê bîtin. Dem Partiyê gotiye rojnamevanên ku dixwazin çalakiyê bişopînin divêt navê xwe bi wan virê bikin, bişînin ji bo rastî çi astengiyan nehên. Li gor daxuyaniyê divêt rojnamevanan navên xwe li gel saziyên xwe, wêneyên karta rojnamevaniyê, telefon û e-maila xwe bo navnivîsînê bişînin da ku ew jî bo berpirsên Herêma Kurdistanê, bo berpirsên hikûmeta Herêma Kurdistanê bişînin. Ji bo evê yekê tê pêşbînîkirin şanda Dem Partiyê di vê heftiyê de heta roja înî li Herêma Kurdistanê hazir bin bo evê merasîmê.